لهرمن ریوبریا خوسر درمان بوها و کیمه و آلوزیا درمان هەیە درمان فروش دبیژن گو سەدەمن vê yekê jî pirin ji dera serhekaya derman derbasî herêmên rêveberiya xweser dibin ji deverên rejîma Sûriyê ne. درمان بوهابونا وê sebeb انه mesela emla Sûrî kêm bûye li ber dolar û derman giş ji dervê tê bi qefel ecnebî tê fe bi meamila re nema diwefê ev yek a dua şehin gelkî buha bûye xusûsan enû meamil giş li daxilin. Wîzareta Tenduristî ya rejîma Sûriyê di vê salê de du caran nirxê derman buha kiriye. Ya dawî nirxê 11,819 cûreyên derman bi rêjeya 30% heta 40% buha kiribû. جي پر درماني ضغطية من درماني شكر يعني اف درماني روجانا استعمال لكن نماني قلكي عادة دا شحن بهاي اجوري شحني ورتما ونظام ريقرتي دهر آلية عزازوان ودفتلتي اجور پر لي دهر کێشا بوهابوون و کەمبوونا derman li gorî dermansazên Bakur Rojhilatê Sûriyê bûye sedema ku kargehên derman madeyên sereke yên sûda derman kêm bikin da ku nirxê wê kêm bibe û ev yek jî bandoreke neyînî li ser kualitiya derman dike. بوهابونا درمان طبعا متعلق باسباب اللي قال لك يعني انه مواد ويني فعال مواد فعال قلكي بوهانه مواد فعال بدولارات كرنج درفه يعني نام قش مستوردتين فوقتها درماني فعال كيم ببه ماده كيم ببه درماني فعال كيم دك المستودعات الجمخه جبو في سبيل مواد درمان بارزان بتن لانه نكارن بوها بكن في حال بوها كرن سعري خو ونازبط يعني ميزانيه شعب رجي نازبط ميزانيه في خلكير ابدا شينابه فاجت حاولين ماده فعال كيم بكن تدبيني في درمان Li gorî şopîneran got rêxistinên saxlemiyê yê NGO bi rêka alîkariyên saxlemiyê valahiya herêmê ji dermanên sereke û şîrê zarokan dabîn dikirin. Lê piştî rakirina dergehê sînorî Tulkoçerê ji lîsta dergehên alîkariyên mirovî yê netewên yekbûyî alûziya saxlemî û mirovî derket holê di heman çarçoveyê de. Nûnerê Amerîkayê lê civîna Encûmena Asayişê ya Navdewletî roja duşemê 20 meha duwazdan nîşan bi wê yekê kiriye di wê civînê de nûnerê Amerîka li Encûmena Asayişê yê netewên yekbûyî Richard Mills got êdî pêwîst e em deriyên sînorî yên girtî vekin. Raporta hejmara 2585 a sekreterê giştî yê netewên yekbûyî Bronî diyar dike got li Bakur Rojhilatê Sûriyê girtina deriyê Tulkoçer tiştekî wêrankar bû ji bo kerta tenduristî ku pişta xwe bi wî deriyê girê dabû. Girtina dergehên sînorî dihêle got ji dera serekeya derman ji aliyê rejîma Sûriyê be got ev yek bi zehmetî û pir bûha tê veguhestin herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê. Di encam de alûziya peydakirina derman li herêmên rêveberiya xweser berdewam e. Zana Umer dengê Amerîka Hesekê.